Pergala valakirinê. Pergala valakirinê ji gurçik, lûleya mîzê, kîsê mîzê pêk tê. Gurçik li aliyê stûna movikî bi cih dibe. Rengê wê sorî tarî ye û dirûvê fasûliyan digire. Dirêjahiya wê 10 santîmetre e, pehniya wê 5 santîmetre e, stûrbûna wê di du heya sê santîmetre e, senga wê 120 heya 170 gram e. Piştî gurçik, lûleya mîzê, kîsê mîzê, piştra çûya mîzê tê. Gurçik lebata sereke ya pergala valakirinê ye. Bermahiyên bi zirar ên ku di şaneyê de derdikevine holê, tevlî xwînê dibin û tên gurçikan. Gurçik mîze derdixe dervayî laş û hevsengiya ruhnên laş weke av, xwiyên mehdenî û hêmanên xwarinê misûger dike. Gurçik di bin masûlkeya diyafram de bi cih dibe. Di laşê me de gurçika çepê ji ya rastê bilindtir e. Gurçik ji aliyê derva û ji aliyê hundir ve çal e. Bi lûleya mîzê re girêdayî ye û ji damarên avêtinê û damarên komkirinê pêk tê. Gurçik ji du beşan pêk tê. Beşa derva ya bi navê qalik û ya hundir bi navê kakil. Qalik rengê wê qehweyî ne û kakil rengê wê sor e. Dabeşî awayên pîramîdan dibe. Hejmarê pîramîdan nêzî 8 heya 12 ne. Her wiha di pîramîdan de lûleyên pir zirav hene. Ji wan re nîfron tê gotin. Di her gurçikekê de nêzî 1 milyon nîfron hene. Karê gurçik bê nîfron nabe. Pêkhateya nîfron Nîfron ji cismoka malbêkî û lûleya xahir ya dûr ya nêzik pêk tê. Cismoka malbêkî ji glomerulus û kapsula Bowman pêk tê. Glomerulus ji paqijkirina xwînê ya ji bermahiyan erkdar e. Piştre av di gurçikan de danzile û dişîne hewzokê. Di lûleya mîzê re derbas dibe û digihêje kîsê mîzê. Kîsê mîzê ya turekî masûlke ye ku mîz tê de kom dibe. Û biriya çûya.